Jinên Daişê ên ku xwe bi çerşefên reş pêçane, bêxem di nav qerebalixê vê jiyanê de ne, bi tena serê xwe ne û qîrîna dilê xwe dinixumînin. Tenê çavên wan ên tije rast xuya dikin. Rûyên wan, helwesta wan, nasnameya wan, kesayeta wan, heta bi hebûna wan jî veşartiye. Cotên çavan tenê yekwateyê hildigire, tunebûn. Li her derê, li kolanan, li mal û sikakan, di civakê de nexuyane. Bênasname, rû û dêm veşartî, ziman birandî û giyan windane. Tenê giyan e, giyanekî bêhebûn û vikî vala ye. Jinên çarşefa reş, mîna amûrekî tê dîtin û bikar anîn. Azadiya sexte ya sînordarkirî ji xwe re kirine rûpoşa jiyînê û her ku pê de diçe heyînên mayî winda dikin. Bê nirx di nav destan de bi tundiyekî nedîtî tên perçiqandin. Lêdanê dixwin û bi destdirêjiyê re rûbirû dimînin, an jî tên kuştin. Ji tirs û sawa Daişê kirînên bi çavan jî dîtine û bi serê wan hatine li wan mukir nayên. An jî ti carî neverîne bînin ser ziman. Jinên ku wek gawran dihatin dîtin jî nêzîkatiyên dijî mirovahî bi serê wan dihat. Wek milkekî hatin firotin û mîna diyareyekî ji cîhadiyan re dihatin dayîn. Di bazaran de jin û keçên nûhatî dihatin firotin. Rojê tirêjên xwe berdan qada qehremantiyê, şervanên YPG, YPJ û Qesedê bi şûrên xwe yê zêrîn esmanê reş çirandin û li hember şevreşkên şevê û ji bo rizgarkirina gelan li beramberî Daişê pêngavan tolhildana keziyandan dest pê kirin. Ar bi riyên qirêj xistin, xilafeta reşî û sîtemkariyê hilweşandin û rûmet vegerandin. Rêyên tarî biron kirin, jin û zarok azad kirin. Çerxa demê zîvirî, kezî hatin hûnandin û bi gilan xemilandin. Jinên çarşefa reş, perdeyên mirinê ji ser rûyên xwe rakirin. Li pêş çavên cîhanê qetandin, şewitandin û avêtin. Avêtin paşa çiyayî, nav hezar deryayên kûr û ji nû re soza berdewamkirina jiyanê dan. Ben bunu daha giymek istemiyorum. هذا من ذهب العرايس باعوه بالميزان هذا قباله